Piştî destbiserdagirtina bajarê Şingalê ji layê çekdarên DAIŞ'ê ve, nêzîkî 5000 kiç û jin û zarwên Kurdên Êzidî ketin jêr destê DAIŞ'ê de. Heta niha 2445 kes jê hatine rizgarkirin bi rêyên jêk cuda. Bû dumahîk car jî 19 jin û zarwên Kurdên Êzidî li bajêrê Reqe li Rojavayê Kurdistanê ji destê çekdarên DAIŞ'ê rizgar bûn û gihiştine senterê bajêrê Duhokê. Piştî hewl û bizaveka çend rojî bo rizgarkirina wan kes û karê me ku ev ê evro rizgar bûyîn ku îro ew bizava me bi ser keft û 19 kes hatine rizgarkirin, ew şik pênc jinik bûn û 14 zarok bûn. Mecalê me ketê, me ji Evdela re telefon kir, ela rêberiya me kirin wê mekteba hikûmî rêberiya me kirin, em xelas kirin mala xwe. Kiç û jinên Kurdên Êzidî yên rizgar bûyn, ew gotine bi rast dane zanîn ku dibêjin çekdarên DAIŞ'ê wek alavên bazirganî serederiyê digel kiç û jinên Kurdên Êzidî dikin. Zaroyan jî çendîn meynet bi destê çekdarên DAIŞ'ê de hene. Kirîtin û firotin heye. Nefsa sûka pêz e, çilo tu sûka pêz pezê bibiye sûkê, tu pezeka xwe çî qenciş nêv bigrî pezeka xwe qenc rast e wisan e. Nefsa wisan e bî û bazarê keçikên me dikin û heta tu bîjî çi şixula pîs e li dest wan bîji. ما قاعدين وديما تقول نما هنا ساكنين ام الودن او زورايام جلكي الخل وكان گویا شحفا خود دريش كان وكما وديم ام خورا درد خواستن هكا چونا اكي درم خورا درن ها جارنا چونا شير ام خورا درن. Herçende ev Kurdên Êzidî rizgar bûn, lê hêşta ew dil aram nebûyne ji ber ku hêşta kes û kar û xêzanên wan di destê çekdarên DAIŞ de mayne û hêşta xema wan rizgarbûna kes û karên wan e. Dilşad Hîmo, NRT, Duhok.